Li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Kobanê krîza kehrebeyê heye tevî ku asta ava Firatê bilind e jî. Jinên herêmê diyar dikin ku kehrebe bi ne tê dayîn. Jinan diyar kirin ku ji ber germê ew dema xwe di bin siya daran de diqedînin jinan daxwaza başkirina rewşa kehrebeyê ji hikûmetê kirin. Wadayê kerebê ji tu dê wadayê kerebê zift e. Kerebe tune, wî av tune. Te dî ku bi rê di sê saetan kerebê wê berdin ew jî kerebê ew jî zeîf e, zeîf e. Yanî pê ne pê cil tê şiştin, ne berede tê mesela pê dicemidin. Wê em hema di sê saetan wê berdin û hema wê qut kine. Çî dî me ceza dayî ser Kobanî, Kobanî giranî dayî ser. Ceza çi me cezayê çi ser me dayî? Yanî ku we sê saetê ku didine me ew jî bi minetan didine me. Tê de şorê û şorê dikin. Yanî mesela av ame, kerebe ame, em hîro bê kerebe ne. Ma zanin yanî vê germî havînê di wê alî de diqijirin, dişewtin. Yanî ma va demîr e, ma va wijdan e, ma va îsan e. Em vî tiştî qebûl nakin. Em dibî bira va dewleta, bira ser nigê xwe bira bisekinê, bira ji wî miletî re ku meke em çi ji nîzama behs qediya em bi jê xelas bûn. Nîzameke din hat me got belkî va nîzama jî ew jî bi me re demokratî bê. Ku wek hevî bê ku em û wan em bînî biran bi hev re îş bibin. Yanî ew jî edenek hîn jî ji nîzama behs xerabtir in. Yanî Kerebe berê yanî hebû xweş bû. Ê niha kerebe pîs kirine. Were nîv xwe rê sê saeta kerbê berdidin. Va kereba jî tu dizanî dinê havîn e, germê havînê ye. Nîv xwe çi xetas jî gerek e, av jî gerek e, her tişt gerek e. Niha av jî, av jî werga kirine. Av jî birê re geresa av Saet çar esr were ya saet duwanzdeh di du êv nîvro were. Avê saet yek di du êvarê berdidin. Ne av hê ê ne kerebe hê. Va mileto germa ra kî kî derkevne derve kî sî dara dibî. Dê min çû non anî ez ger min dir çi bikim dir kerebe tune şekim dikem çi bikim. Kerebe birê tune ku vê ew bê va çirê me vê dikeve. Gî derdikevin der hemû hundir germ e. Wala ez vê sibê bil vedere no çû non anî got. Walla qîzim em dixwazin bajarî me rind bibe, av çê bibe, kerebe çê bibe, miletî me gî bi hev re xweş be. Sabû lê nebû. Kêfî tirko li me xweş nebe qîza min.